Civaka hosteyan li parêzgeha Duhok di nava komalgehekê de ne bi navê Rizgarî. Şiyane di nava civakê Kurdî de têkeliyê bikin û boyne xwedî bawername û karên cuda cuda. Lê ta ku îro hind keltûrên wan di nava wan de hatîne parastin. Weke dengbêjî û jenîna kemaçê û xwarina dîkilan di rojên eynî de û çêkirina landik û mixul û xank û tîrokên nanê tengî. Bav û bapîrên me destê avêtiye vî ev sineteyê kirî, sinetê bêjîngê kirî, yê serradê kirî. Rojekê ez derketim çûme gundekê. Ê kê gote min ev sinete, min gote mane ev sinete baş e. Got alem mifîetê jê dibîne şibî serradê û bêjîngê û moxilê û xwankî û Textka û tîrokê û şopkên nanî û ev e ev şole ye. De digel bavê xwe û mamê xwe û min cimaeta me. De çîne ev çiyayên me şibî Sûlê, Nizorê, Êkmalê. De çîn da darî birîn darê aha hinde. Me dikirine de ev makîne nebîn berê di wî wextî de. Me dikirine deb, me tînane mal, du rojan me têlat avê da, jinî me dikire qalib, jinî wî qalibî me sim me dikire neve bêjîn ku tiştê weso. Eva hostan e ji wextê baw bo pîrê dime yanî qedîm ne nûk e. Landka çêdikin, hevîdî textikê darî çêdikin, landikê biçûka çêdikin. Tînin em basê dikin bû me landika bikirin tîroka meselen textikên ev tişt hostan e em jinê bû me tînin em êre jî bi xwe difiroşin. Dengbêjî û kemançejenîn ji kevin de di nava civakê hostayan de hebûye. Nifş bo nifşî berdewamiyê didenê da ku mêjû û keltûrê wan bi rêya strangotinê bête parastin. Îşev dinya evre navîsayê hawar delal mire belê. Landiker evî necara ev tembîre çêdikin. Ev alete jî ya qedîm e ya berê berê ye. Hindekê bi tembîrê dibêjin, hindekê bê tembîrê dibêjin. Eve yê berê ne yanî ev alate pê dibêjin tembîr, pê dibêjin kemaçe, pê dibêjin şas eve ew in. Vî strana dibêjin. Hindek jî pê nabêjin, hindek jî vî dibêjin eve ev e. Komalgeha Rizgarî ya taybet e bi hostayan ve li sala 2007 ê bû hatiye çêkirin û 500 mal di vê komalgehê de hene û hejmara wan nêzîkî 4000 kesan e. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.